Selamu aleyküm. Pısyar. Ev pertûkxane li havîna sala 1962 hatiye damezrandin. Wî wextî pertûkxaneka geleka biçîk bû, hola ku du jûr bûn. Kêmtir 100 pertûk û rojname û govara ya dest pê kirî. Ew rojname wî demî derketin hêdî hêdî yê hatine dabîn kirin. Sal bo salê jî pertûkxaneya berfireh bûy. Piştî rêkeftina 11 Adarê ya 1970 pertûkxane geleka mezin bûy. Fermanberê bi hatine damezrandin û ya bûye saziyeka fermî li bajêrî. Werçerxana mezina vê pertûkxanê bi xwe vedîtî sala 98 bû. Wekû ev bînayetên mezin ser 5000 metre û sê qat bi hatiye avakirin ku em ket nav dayne. Dorê 170 heta 200 hezar nav û nîşana yê tê de. Cûrê pertûka gelek cûr in. Kurdî ne, Erebî ne, Îngilîzî ne, Farisî ne, Fransî ne, Almanî ne. Gelek zimanê tê de heyn. Pitiriya wan bêguman Kurdî ne. Çikwa ve sîh sala çapa Kurdî geleka berfireh bû. Pişka Kurdî geleka berfireh. Me bireka mezina pertûkêt Latîniya hey. Dîsa pertûkêt akademî bijîn namêt masterê û doktorayê. Spasî be zankoa Duhokê her doktorayek mastereka te kirin daneka wê dete me. Hindek destnivîs me yêt heyn gelek kevnin. Hindek pertûk me yêt heyn gelek kevnin. Rojname û govar bêguman gelek mişene yêt kevin. Hemî jî dest bo destî yêt hatine parastin. Ev e heyameka dirêj e li Kurdistanê du zanista gelekê serhilday, êk roman ya çiya wergeray bît çiya nivîsî bît ya duê geşepêdana mirovî. Ew jî dîsa hem nivîsîn û hem wergeran. Wergeran gelek geleka mişe bû li Dihokê û nivîsîn jî bêguman ya mişe bû vê jî egerê dixwe yê diheyn. Êk ev rûke heşt zanko û 67 peymangehê li Dihokê derçoyê wan hemî xwendevan e. Rêjeka baş a xwendeva jî dibine nivîser. Çunku alavê nivîsînê bi sanayê dikeftîn. Her mirovekî viya bibîte xwedan pertûk kişêtin bi 200 dolara heta 250 dolara pertûkekê çap biketin. Anku erzaniya çapê jî rêkeke nivîser gelek mişe bûn. Berê tu da sîh hezara 40 hezara heta te pertûkek çap kir, wa sîh 40 hezara îhtîmale xaniyek pê dihat. Ji ber hindê berê pertûk çapkirin geleka bi zehmet bû. Me du corêt pertûkayê heyn. Pertûkêt destnivîs me nêzîkî sî hekayê heyn. Ew jî ji pertûkxana rehmetî Mihemed Seîd Yasîn Birîfkanî binemala wan pertûkxanayê me yê navêrê dûrê sîh destnivîsayê tê de. Kevintirîn destnivîs bo berî 370 sala zivrît. Namîlkeyeka em jî wila pertûkeka mezin e ya melayekî Kurd e 1196 Hicrî yê Mişextî. Kevintirîn pertûk ferhengeka bêjîn Elmanî Sinskrîtî ye. Dûrê 130 saleka ye jiyê wê yanî li 1890 hosa ya çap bûy berî 132 sala. Wekî dî vêca rojnamê salê sîha me yê heyên yê çila me yê heyên û vêca tên pertûk destnivîsiya 200 sala, 150 sala, 100 sala pertûk jî tê te vêca 80 sala, 70 sala, 60 sala û êdî rojname û govar gelek kes hatine erşîfkirin her kevin da heta nûke.